Şerefxanê Bedlîsî ku nivîskarê Şerefnameyê ye di sala 1543an de li nêzîkî bajarê Qumê ji dayik bûye. Bavikê wî serokatiya eşîra Roşkiya bûye ku mîrîtiya bajarê Bedlîsê jî dikirin. Ji ber ku bavê wî û eşîra wî li dijî Siltanê Osmaniyan bûn, reviyan cem Sefawiyan. Dema Şerefxan neh salî bû li gel zarokên şah dersan dibîne. Hê di temenekî piçûk de dest bi rêveberiya dewletî dike û li bajarinan rêveberiyê dike. Nêzîkî 20 salan li gelek bajarên Sefawiyan walîtî dike. Sala 1576an ew ji ser karê wî kişandin. Vê yekê ew qasî lê tesîr kiribû ku gelek pê êşiya. Bi tevî 600 kesên eşîra xwe û malbata xwe di çileya sala 1578an de vegeriya Wanê. Waliyê herêmê Xusrev Paşa ji Siltanê wê demê Siltan Muradê Sêyemîn xwest ku Şerefxan bîne ser mîrîtiya wî li Ocaxlixa Bedlîsê. Li ser vê yekê ew wekî mîrê Bedlîsê û Mûşê hate pejirandin. Wî demî nivîsandina û tarîxa kevn ya Kurdistanê bi navê Şerefname bi dawî kir û di sala 1597an de êdî ew bi tenê navê xwe bi desthilata xwe dihat zanîn û dihat naskirin. Li gor hin jêderan ew di sala 1603an de an jî di sala 1604an de çûye ser dilovaniya xwe.